نها gelek kes dema ku ez rexne li PKK dikim ji mir dibêjin yanî tu wêrek î û spas ji bo wêrekiya te û spas ji bo yanî tiştên xweş dibêjin yanî. Lê ev kesên ku di salên heştê de heştê û yek, heştê û du, heştê û sê, heştê û çar heta salên nûdî dema ku rexne li PKK dikirin cesaret û mêranî û qehremanî awan e. Ji ber ku wê çavê PKK di rewşa xwe ya herî har de bû. Rewşa xwe ya herî hovane de dibû. Hesab ji qanûn re nedigirt. Ji ti kesî nedigirt. Digot qey ew eynî çi mafya yanî mafya jî derbas kiribû. Ê ku wê çavê rexne li PKK dikirin ew mêrin, ew mêrxas in, ew cesûr in. Mixabin PKK jî dema em apoçî bûn gelek kes di çavê me de reş kiribû. Çetin Güngör di çavê me de reş kiribû, Kemal Borxayî di çavê me de reş kiribûn, Hemreş reşo reş kiribûn. Çi kesên li dijî PKK rexneyê li PKK bikin di çavê me de hatibûn reşkirin û heta niha ev polîtîkeya reşkirina insana berdewam dike. Niha gelek kes komentar ji mir dinivîsînin wilo bi şeklê minas jî nakin, ji mir jî nexwendinin. Lê hemahengî apoçî ev polîtîkeya reşkirinê kara anîne dijatîkî wilo kînperestîkî li dijî min dikişînin ye bê hempa, bê sînor. Ji ber ku bana şagirtên dibistana PKK ne. Dibistana sextekarî û reşkirin ku ji apo dest pê dike. Çawa ku dîrokê dilîze, çawa ku insana reş dike, hereketa reş dike, hevalê xwe reş dike. Ev pirtûka ku we dîtî, pirtûka birêz Kemal Borxayî. Gelek spas jê re, gelek silav jê re ku van cinayetên hanê, van belgeyên hanê yanî di hundirê van pirtûkên han de civan. Spas ji hemû kesên ku di hundirê pirtûkê xwe de, di hundirê meqaleyê xwe de dîkomentkirina cinayetên PKK îşxwar kir, helwest û kar û pêk anî û çap kir. Min berê jî behs kiriye pirtûkên gelek bi vî rengî derketine ku rexne li PKK dikin, rexne li apo dikin. Pir in kesên ku birayê Mihemed Cavêd Şener pirtûk nivisand behsa tecrübeya PKK dike. Kî jî Salih Dündar pirtûkek ku di do nivisand rexne li PKK dike. Winkî jî dixwazin Selîm Çîrokaya pirtûkek ku di do û sisê nivisand rexne li PKK dike. Salih Aras bi dihan meqale nivisandiye li ser PKK û rexne li PKK kiriye. Ez nizanim dibe ku camêr ew jî pirtûk nivisandibe. Gelek kes hene ev pirtûkxane, ev erşîfa hanê, erşîfa helwesta kurdewarî, însanî, exlaqî, rewşenbîrî li dijî cinayet û çavsorkirin û terora PKK. Ev pirtûk jî bîranîn û belge yek ji van pirtûkê haneyê ye. Binerin di navbera sê sala tenê du rûpel, rûpela şeşsed û çi bû? Şeşsed û sî û şeş, şeşsed û sî û heft. Behsa hinek cinayetên PKK li Ewropa, hinek cinayetên ku PKK li Ewropa kiriye, ez ê hewl bidim ji we re piçekî biaxivim li ser van cinayetê hanê ku min jî behsa hineka ji wan kiriye. Lê ev pirtûk bi deta yanî û piçekî wilo bi berfirehî behsa van cinayetê han kiriye. Dibêje
Di bîstê meha şeşa de 1984 de Enwer Ata li Swêdê li Uppsala ji aliyê PKK hat kuştin û kujerê Enwer Ata hat girtin. Wisa dibêje û kujerê Enwer Ata Zulkuf Kiliç niha li Rojavayê me berê jî behsa wî kiriye. Evî kujerê han bûbû berpirsê edaletê li Rojavayê Kurdistanê. Di heftê meha Ağustos 1984 berî 15 Tebaxê bi hefteyekî nûnerê PKK Partiya Karkerê Kurdistanê ji dev ji PKK berdabû li Kolnê Zulfü Gök li Almanyayê li Kolnê hat kuştin ji ber ku dev ji PKK berdabû û ev kujerê xwediyê vê cinayeta hanê hate girtin. Di çarê meha Sisiya de 1985 de yek ji endamên Komeleya Karkerên Kurdistanê li Duisburgê li Almanyayê êriş li hemberî wî hat kirin û birîndar bû. Di sêzdeyê meha Sisiya de 1985 de hin endamên komkarê êriş li hemberî wan hat kirin û birîndar bû. Di 23 meha Sisiya 1985 de binêrin ev di meha 13 23 10 roj di navbera wan de 10 roj di navbera wan de û adin jî 4 meha Sisê û 13 meha Sisê meha Adarê û 23 meha Sisê êriş li hemberî endamê komkarê hat kirin û ku tiştê xwe karê xwe dikirin. Di 29 meha Adarê 85 di eynî mehê de Hemwelatiyekî Kurd ji Yekîtî Niştiman Partiya Yekîtî Niştiman a Celal Talbanî li Lehayê li Holandayê ji aliyê PKK hat birîndar kirin. Di yekê meha Eprîlê 1985 êriş li hemberî Komeleya Karkerê Kurdistanê li Mannheimê hat kirin. Di yekê meha çara de eynî rojê de di 1985 êrişî Serokê Komela Karkerên Demokratîk li Hamburgê hat kirin. Di eynî mehê de 3 meha çara 1985 êrişî Komeleya Karkerên Kurdistanê li Parîsê hat kirin. Demekî rêze êrişên berfireh hebû wê çaxê. Binêrin roj bi roj roj bi roj di yekê meha Eprîlê de û dîsa yekê meha Eprîlê de 3 meha Eprîlê de 4 meha Eprîlê de êriş heftê meha Eprîlê jî de êriş binêrin di 4 meha Eprîlê de berpirsê Komeleya Mudîrê Komeleya Karkerên Kurdistanê li Hamburgê êriş li hemberî wî hat kirin û bi kêrê wî birîndar kirin. Di heftê meha Nîsanê de di heftê eynî mehê de 1985 êrişê endamekî Partiya PSK Partiya Kemal Borkay li Basilê li Swîsrayê wî birîndar kirin bi kêrê êrişî wî kirin. Di 8 meha Eprîlê de di eynî salê de û di eynî mehê de 1985 dema ku meşek li Basil hebû êrişî endamê PSK kirin û 5 kes ji wan birîndar kirin. Niha em tên kîjan mehê em tên meha Novemberê
Di duê meha Novemberê 1985 Çetin Güngör Semîr yek ji damezrînerê PKK hat kuştin dema ku li Stockholmê di şahiyekî li Stockholmê de bû û kujer hat girtin. Kujerê Çetin Güngör hat girtin. Di çarê meha Novemberê piştî wê bi du roja di duê meha November 85 çarê meha November 85 endamê Partî Demokratîk Kurdistana Tirkî Mustafa Tanjuner li Kopenhagen hat kuştin. Ev Mustafa Tanjuner ez texmîn dikim ji Bismilê ye. Bismilê ku girêdayê Amedê ye. Di heştê meha November de aynî mehê de 1985 di endamên Dedeko li bajarê Silî li Almanya êrîş li wan hat kirin û hatin kuştin bi kêra hatin kuştin. 27 meha Dîsember 85 piştî wê bi mehekî fîşek berdan endamê Devyolê Mustafa Şehnaz li mala wî endamên PKK vê êrîşa hene pêk anî. Di siyê meha şeva serê salê şeva beriya serê salê siyê meha Dîsember 85 Bulent Yaman hat kuştin ku endamê rêxistina Kurtuluşê PKK li Lozanê li Swîsrayê yanî wî kuşt û di hevalên wî din jî bi kêra birîndar kir. Ev qediya ev rûpelek qediya mirin rûpela din di 25 meha didwa 1986 Kurşat Teymûroğlu hat kuştin yek ji endamê Devyolê bû bi gule li kolanên Hamburgê hat kuştin lê kujer reviya wî nas kirin yanî polîs nas kirin kujer kî ye lê filîtî reviya. Yekê meha Adarê 1978 hevalên PKK hevalên Apoçî xwestin civînekî Partiya Komûnîstê Almanî li Hanoverê xerab bikin. Di çarê meha Adarê 1980 êrîşî komkarkirin li Hamburgê. Di heftê meha Adarê di 1987 êrîşekî bi çekdarî û bi bombeya êrîşî civata Newrozê kirin û ala Kurdistanê şewitandin ew civîna Newrozê şahiya Newrozê komkar amadekiribû li Mûnixê duê êrîşa henê de kesekî Kurd jiyana xwe ji dest da. Êrîşî Apoçî êrîşî Newroza komkarê li Mûnixê kiribûn. Di sêzdê meha Adarê de 1978 navenda komkar li Kolonya li Kölnê şewitandin û di aynî rojê de agir berdan komeleya karkerên Kurdistanê li Mûnixê û Dîsborgê ku ew jî girêdayê komkarî bûn. Demekî wê çaxê komkar tim armancan êrîşên terorana PKK bû. Binêrin rêza êrîşê organîzekirî wê çaxê 1987 di çardê meha sisiya 1987 avahiya
کۆمەلەیە کارکەرên Kurdistanê li Nuremberg a girêdayê komkarê hat şewitandin. Di pazdehê meha sisiya de 1987 di pazdehê meha Adarê de li bajarê Dînêfer ê li Holandayê êrişî şahiya Newrozê kirin ku grûpekî Kurda wê organîze kiribû û fîşek berdan wê şahiya Hanê ku 6 kes tê de birîndar bûn. 6 kes tê de duê şahiyê de birîndar bûn. Terorîstin ne terorîstin ne terorîstin. Ê ku bêje PKK terorîstin ne terorîstin. Di 16 meha sisiya di meha Adarê de 1987 salekî berî Helepçe êrişî penaberekî Kurd ji partiya PSK Partiya Sosyalîst a Kurdistanê a Kemal Borkay li kampa Levryonê li Etînayê wî bi giranî birîndar kirin. Ez çûm kampa Levryonê 2004 bû 2010 bû min ev kamp dîtiye. 27 meha sisiya 1987 کۆمەلەیە کارکەرên Kurdistanê li Hamburgê hat şewitandin ku ew kۆmele girêdayê komkarê ye û polîs hayê wê ji vê êrişa Hanê hebû lê tê helbest li hemberî PKK bi kar nanî û ne parast çi. Di 8 meha Eprîlê di meha Nîsanê 1987 yek ji PKK Apoçî agir berdide Mihemed Elbistan ku ev endamê rêvebir a komkarê bû û li Stuttgartê ev êriş çêbû lê nehat kuştin, birîndar bû nehat kuştin. Di 12 meha çara de 1987 hemolatiyekî ku endamê komkarê li Denîmark rûberûyî êrişekî endamên PKK bû û birîndar bû. Di 5 meha Adarê de 1987 agir berdan Ramezan Aydogzîl ku endamê rêvebir ê partiya Kamkarê bû yan jî komela Kamkarê bû û endamekî payebilindê ê partiya PSK bû û li Kolanê yanî li Hanoverê li Kolanê ev êriş hat kirin. Di 5 meha sisiya 1987 di 16 meha şeşa de 1987 endamê PSK Hüseyin Alî Akdonguz serokê hevgirtina karkerên Kurdistanê komkarê li Fransayê û berpirsê partiya PSK bû ji pişt ve endamekî PKK êrişî wî kiriye li Kolanê Parîsê wî kuştî. Di 16 meha şeşa 1987 di febrayera 1987 Mahmud parêzerê Kurd Mahmud Bilîcî ku penaber bû penaberekî siyasî bû li Holanda di meha febrayerê de wenda bû lê
جسدی وی گودی وی دیتن دی kanalizasyonê de yek ji endamên PKK li xwe mikir hat piştî ku hat girtin ku wan bilîcî kuştine xwe neqandin û piştî wî avêtine kanalizasyonê. Ev parêzerihanê min berê jî behsa wî kiriye. Ev ya berê yek ji parîzerê apoçiya bû. Ew û Hüseyin Yıldırım û ev kesên ku girtiyên PKK di parastinê hepsa Amedê ew jî bi xwe ketî hindirê zindanê û hevalê apoçiya bû piştî tê Ewropa dûrî apoçiya dikeve apoçî diçin vî parêzerê hanê bi vî şêwazê hovane û terorane dikujin. Ev hin mînak in, hin nimûne ji lîsteya kiryarên terorane a rêxistina PKK li Ewropa. Kemal Borkay di hindirê vê pirtûka xwe de cildê duhemîn belge kiriye got ez ji we re dîsa bînim pêşberî we û ev endamên PKK û medya çêkerên PKK û Medenî Ferho jî di nav de kabere behs bikin piçekî wilo belkî namûs wer wan, xîret wer wan, kurdayetî, însanetî, axlaq helwestekî li hemberî vê lîsteya têr û tije ji kiryarên terorane ê rêxistina PKK ku ew ê diparêzin helwestekî li hemberî wê bidin. Ez rojnamevana bibînim, ez mêr û mêrxasa bibînim bê çawa xwedî helwestekî wêrekin mêranî bi cesaret bi kurdewarî ji rêxistina PKK re dibêjin îdî bes e û gerek lêborîn bixwaze ji gelê Kurd beramberî ev cinayetên terorane ku li welatên Ewropa pêk anî. Gelo wê ev bibin yanî ew ê bibin xwedî helwestekî bi vî rengî yan na ez bawer nakim. Ez bawer nakim ji ber ku ê ku heta roja îro bi PKK maye nemumkin e ev tiştê niha nedî dibe. Ev cinayetê niha nedî dibe. Nemaze ev kesên ku wilo kevnin qert bûne di nava cinayetên PKK de. Ev cenawer soro navê wî ne ji xwe cenawer soro ye. Tiştek hiştî ye ku navê bikin cenawer soro. Ka ev cenawer soro çoqeyse teror kiriye di nava di hindirê PKK de bê çoqeyse teror kiriye xwedê zanin.